Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja ez Roza Metîna. Di vê bernameyê de zêbalê bikişînim ser gotinên pêşiyan, gotinên pêşiyan de jin berê ez hinekî behsa gotinên pêşiyan bikim girîngî û taybetmendiya wê û piştreşî ez zêbalê bikişim ser gotinên pêşiyan de jin di bernameya borî de jî ez li ser biwêjê sekinîm yanî biwêj bi xwe çi em bêjin girîngî û taybetmendiya biwêjan çi ye bandorê wê ya li ser em bêjin ziman çi civakê çi ye niha jî ez ê hinekî behsa gotinên pêşiyan ji we re bikim. Bi rastî wexta em lê dinêrin gotinên pêşiyan ji bo dewlemendiya zimanekî gelekî girîng yanî em dikarin bêjin di heman demê de jî yanî wê bingeha em bêjin hîmê wê jê jî ava dikim. Di heslê xwe de wexta em li naveroka gotinên pêşiyan dinêre em dikarin bêjin yanî dûr de ew wekî hem pêşniyarî hem şîret ên bi salan tê de cî digire û ev yanî ji xwe taybetmendiyak gotinê pêşiyan jî ev yanî îdî bûyî wekî qaliba û ciyê xwe rûniştiye di navan bêjin ziman de ciyekî xwe girtiye yanî ji bo civakê bûyî wekî em bêjin deriyekî vegotinê. Yani her tim civakê ew gotinên pêşiyan ji xwe re wekî em bêjin rê û rêbazeke em bêjin jiyanê jî dîtine yanî ji xwe re wekî em bêjin rêgezeke jiyanê jî hilbijardine. Rastî ji wexta em hem li wêjeya Kurdî dinêrin em hem li pêşgotinên Kurdî dinêrin di nava cîhanê de rastî jî yek ji em bêjin pêşgotin û edebiyateke gelekî dewlemend in. Yani em dikarin bêjin bi rastî jî wisa hem wêjeya Kurdî ji xwe zaten em bêjin bi wê jî gotinên pêşiyan jî vana di heman demê de yanî berhemên wêjeya Kurdî û rastî ji wêjeya Kurdî em lê dinêrin wekî behrekê ye. Gelek kes em lê dinêrin rastî ji bi salan ser gotinên pêşiyan ser pêşgotinê xebitînin. û di vî warî de jî kedeke mezin danim. Gotinên pêşiyan wexta em li gelek gotinên pêşiyan dinêre dûr de bi eslê xwe de yanî ew nijin jî tê de cî digirin ji xwe bi taybet dîro em ê li ser vê yekê bisekinin. Lê wexta em li hinek pêşgotina dinêrin dedî ew navê jinê bi awayekî neyînî derbas lê belê gelek pêşgotina de jî ew yanî ew gotina jinê bi awayekî erênî hatiye bikaranîn. Wexta em dîroka kevnar dinêri ya Kurda bi rastî jî ew qedr û qîmetek ji bo jinê hatî dayîn. Dedî wexta berê şer û pevçûnek çêva jinan wenê ew li açika xwe derdixist û davî derde ew şer bi dawî dibû. Wexta em li bêjin mîtra bi zerdeştî, yarsanî û ziyadiyê ji ma Kurda dinêrin yanî di vir de jî wexta em lê dinêrin ew mîras ji wê demê de jî mayan ew mîrasa ku em bêjin dedî dû dewlemendiyên Kurdî diparêzin. Ji xwe zaten her tim xwedî roleke girîng di nav wêjeya Kurdî de di nav gelek bêjin di nav bûyerên civakî de. Ji ber wî havî me xwest bi rastî em di vê bernameyê de jî balê bikîşin ser gotinên pêşiyan.
Niha birastî wextam lê dinêrin wekî tedî biwêjan gotinên pêşiyan de jî ew rastiya civakî tê de yani ew rastiyeke civakiya tê de veşartî jî heye. Gelek nivîskar û helbestkar deman bêjin helbestan dinivîs, çîroka dinivîs, romana dinivîs, gotara dinivîsin ji bo em bêjin bûyerekê hîn bêtir li ber çavê xwîner, xwendevan zindî bike dûr de pêşgotin bi wêj bi çî dikin. Yani ji bo xurtkirina wateyê ji bo em bêjin vegotineke hîn xurttir yani hem gotinên pêşiyan hem jî wêj tên bikaranîn. Niha ez dixwazim êdî balê bikişînim ser hinek gotinên pêşiyan tedî me gotinên pêşiyan de jin. Yek jê dibêje a ku jinek dikare bike êlek nikare bike. Di heman demê de jî dixwazim yani ser wateya wê bisekirim. Car heye hem ji aliyê erênî ve hem jî di aliyê neyînî ve tiştên ku jinek dikare bike gelek kes werin cem hev jî nikarin bikin. Hinek em bêjin guhartoyên vê gotineyê dinê jî ê jinek bike êlek nake, ê ku jinek bike êlek nake. Gotinek pêşiya dinê jî adar nebihare, hesp neyare, xox nedare, qîz neware. Ji ber ku di meha adarê de hewa hem sar dibe hem jî germ dibe mirov nikare baweriya xwe pêbîne. Pêşeyên Kurdan di vê gotinê de rewşa newarbûna qîzê û dara xoxê şibandine rewşa meha adarê. Guhartoyên vê gotinê jî dibe adar nebihare, xox nedare, qîz neware, gangulok nebuhare, xox nedare, keç neware, jina bimêr netuyare, ne xox dare, ne keç ware, ne adar bihare, qîz neware, adar nebihare, xox nedare, bilbizêk nebihare û jin neware, xox nedare, qîz neware. Hinek em bêjin varyantên dinê ên vê gotina pêşiyan jî vê rengî bû. Yek adin agir zêr zêr jinê jin jî mêr diheline. Dibêje di jiyana xwezayî de her tiştek heye ku dikare bi tiştekî din. Bi rastî zêr jinê cez dike û jinên ku dikarin xwe li hember zêr û xişran bigire gêmin. Mêr jî li hemberî jinan binketiye û mêrên ku ji hemberî jineke bedew xwe bigire gêmin. Çawa ku agir jî dikare devî zêr lajwerdên din jî bihelîne. Yani elbet moxta dedêm lê dinêrin ji ber ku yani gotinên pêşiyan wekî îdî hinek qaliba rûniştiye tedî me got yani bi rastî ji hinek pêşgotinan de yani jinan ser bilind dike di hinek pêşgotinan ji dilê ne bi rastî jî yani bêjin jinê dixe yani îja di bêjin dibe ya di maneya em bêjin vê pêşgotinê jî wiha bi vê rengî hatiye ravekirin ji ber ku bi vê rengî hatiye ravekirin ez jî wêya radikînim. Yani hinek rastiyê pêşgotinan jî bi vê rengî divê me re van rastiyan jî zanibin. Di yek pêşiyan gotinan jî dibe barê bûkan, barê lokan. Di jiyana komeliya Kurdan aberê de sê nifş bi hev re rûdiniştin. Yani di hewşekê de mala bavê, mala Kur'an û neviyên zewicî li gel hev û bi hev re dijiyan.
Jixwe li gorî qezenç û dahata malê mal û xaniyên wan ji hev cuda bûn, lê di hewşekê de û li gel hev bûn, ji her beşeke xaniya re geçe dihat gotin. Wan deman hemû kar û barê mal û çolê bi dest û hêza însên pêk dihat. Lew ku wê demê makîne tune bûn, an jî ku hebûn mekanîk û bêkêr bûn. Ji wê bû ku gava bûkek dihat malekê gelek kar û barên malê bi destê wê ve dima. Di bêjin ravekirina vê gotina pêşiyan de jî wiha hatiye gotin. Dibêje di gotineke pêşeya dinê de jî dibêje barê dinê li mêr e, barê mêr li jinê ye. Ravekirina vê gotina pêşiya de jî hatiye gotin mêr li derve dixebite û diweste, lê dema tê malê ew jî jinê diwestîne. Yekê jî dibêje bavê bêqîz çiyayê bêav e. Pêşiyên Kurdan di vê gotinê de bavê ku qîzên wî tune ne şibandine çiyayê bêav ku lê jiyan tune ye. Hinek guhartoya vê gotinê jî bavê bêqîz wekî çiyayê bêav e. Di yeka dinê jî dîsa gotiye bavê bêqîz wekî gundê bêrez e. Pêşiyên Kurdan di vê gotinê de bavê ku nexwediyê keçan e şibandine gundê bêrez ku tama wî tune ye. Dîsa gotinek bavê qîzan ezîz e, bavê qîzan sultan e, bavê qîzan weke rûnê hîzan, baweriya xwe ne bi avê, ne bi hespê, ne bi jinê û ne jî bi axayê xwe bîne. Dîsa gotineke pêşiya ku jin tê de ye bi vê rengî ji xwe min pîskaberê ji got te dît hinek gotinên pêşiyan de em bêjin jin bi awayekî neyînî tedî anîne ziman, di hinek kan de jî em bêjin jin yanî bêjin bi awayekî erênî, mesela dibe baweriya xwe ne bi avê ne bi hespê ne jî bi jinê û ne jî bi axayê xwe bîne li vir binêrin vê baweriya xwe bi jinê nîn. Yanî pêşiyên Kurdan di vê gotinê de li ser bawerî û bawerkirinê çar tişt dane berhev û gotine ku divê bi wan her çar tişt û kesan neyê bawerkirin, an jî gava te ji wan bawer kir divê tu hişyar bî. Yanî binêril di gotinên pêşiyanê jor di wextan lê dinêr divê bavê bêqîz wekî gundê bêrez e te dî pesnê jinê ve dayê gotî bavê qîzan ezîz e, bavê qîzan sultan e, bavê qîzan weke rûnê hîzan, lê tu wexta em bêjin tê pêşgotinek dinê di vir de yanî jin wekî jinav bêjin çar tiştê ku divê tu baweriya xwe bênîne anîne ziman, yanî ev jî bi awayekî neyînî anîna serziman a jinê ye. Loma jî min xwest yanî ez hem mînakên erênî bînim ziman hem jî mînakên neyînî bînim ziman, yanî di gotinên pêşiyan de jin. Dîsa di yekê de gotiye bayê gurgurî wek jina virvirî, bayê gurgurîn jina virvirîn bi wan çê nabe jîn, bayê gurkirî jina virkirî ji wan tiştek çê nabe, bedew li kuyê danîn û danehev li wir e, bedewa ji xew rabûyî çikota ji hemamê hatî, bedewê çav kil kir, dilê xortan tev kul kir. Te dît hinek stranê me de jî ew in. Pêşgotin tê de çî digire mesela pêşgotin bedewê çav kil kir, dilê xortan tev kil kir. Yanî gotinên pêşiyanê bi vî rengî ji wexta tu dinêre di stranan de jî çiyê xwe digire. Benê jinan ji kevzeyê berdana jinê adeta dinê berê textê jinan bûye bermal xwedana malê ye. Bext xeyîdiye bûk stewre keçik avis e, bextewarî jine ne tiştekî din e.
Bextê jinê guza pûçe bêjin nameşejîn. Bênder bibê bûk biberbî. Bêwana binê gund û keçarin çavê her kesî lê ye. Bi benê jinan xwe bermede bîran. Bi dilê kalan qîzan bistîne, bi dilê xortan jî hespan. Bi jinan re baş nabe, bi jinan mero gî dibin mirovên hev. Bi keçanî mîr bûm, bi bûkanî wezîr bûm, ku ez ketim bin destê mêr pîr bûm. Bi kulîlka behîvê nabe bihar, warê keçan nabe war. Bi lewelewê mirov ji ber jina xwe nake der, bi minê mirov xelas nabe ji destê jinê, bi mîran û jinan bawerî nabe. Bi pîrekan bişêwirin lê biya wan nekin, bi qîzan re neçin qîz têrin, bi jinebiyan re neçin zehf digerin, bi dayîkên dergûşan re herin zû werin. Bi werîsê jinê xwe bermede binê bîrê, biya qîzan be wê xortê dengbêj bikin. Bike kal bixwe mal, bi kêr ba wê li cem mêr ba, bila baş be, bila dir be, bila bûk qîz be, bila har be, bila gewrik be, bila qîza cêwrik be, bila jin be, bila qîza mêran be, bila jin be, jina mêranî be, bila neyar be, kurê camêran be. Yani wexta bi rastî jî em hinek pêşgotina dinêrin, yani pêşgotinên ku qala yani navê jin tê di derbas be, bi rastî jî hinek ew tedî wê zihniyeta bavigsalarî jî tu tê de dibînim. Tedî vê wexta tedî yani elbet ev li her derê ne lê li hinek ciya wexta tedî jinek jî hatê bê wî tedî wekî mêrekê ye. Lê ew jinî yani ne mêr e. Çawa yani jinek bi jêhatî bûna xwe, jinek bêjin wê tevgera xwe, bi wê zîrekbûna xwe, bi wê bêjin baqelbûna xwe jinî yani çima mesela tê got wekî mêrekê ye. Îşa digelek em bêjin gotinên pêşiyan ji wexta tu dixwîne ew tê de heye yani ew bêjin zihniyeta bavigsalarî wekî qalibekî jî tê de çîgirtiye. Dîsa gotinên pêşiyayeka dinê ji divê çavê keça etaran li morîkan e. Diravekirina wê ji tê gotin karê ku bav û dê dikin bandorê ser zarokê wan dike. Çi dike jin serê mêr bilind dike, ger ku jina mêrekî baş be dikare wî enî berz û serbilind bike. Yani ger ku hevjîna mêrekî baş be dikare wî enî berz û serbilind bike. Dîsa pêşgotinek din çi rê pîrekê bixuçik e. Yani em bêjin ji tiştên jinanên taybet hebin di bixuçika wan de ne. Ço û çûş, nan û tirş, av û girş. Ev gotin rewşa karê ku her roj heman kar e û heke mirov her roj neke bi kêr nayê bime dinimîne. Çûn bûkanîn got me da gemara salê me anî bûka malê. Yani gemar wekî malê di nêr vir de hatî ravekirin. Bêguman gemara salê di demsala havînê de kar û zehmetiya ku malbatê ji bo qezenca salê dîtiye her wiha ew gotin rewşa zehmetiya anîna bûkê raberî mirov dike. Dîsa gotineke pêşiya dinê jî dibe darê jinê ji cinnetê derketiye. Yani lêdana jinê şert e, ger ne wisa be mirov bi jinê re naçe sêrî. Yani divê gotina pêşiya de jî wiha hatî gotin. Dawa jinê ji wê re dijmin e. Ji bo jinê eyba herî mezin namûs e. Ji aliyê namûsê ve nav were ser pîrekê jê re ji mirinê xirabtir e. Yani divê pêşgotinê de ji wiha gotî lê yani bi rastî jî têgeha namûsê wekî em di pêşgotina ji min têgeha namûsê tenê bi salay wexta em lê dinêre tenê ser bedena jinê hatî meşandin. Lêbelê yani namûsa wek ne ku her kesî aîdî her kesî û em bêjin namûsa herî mezin a mirovan a xewan e ku em bêjin îro
her çaraliyên Kurdistanê Kurd axawan dibin dagirkeriyê de yê û axa me em bêjin bi salayê dijmin hem pêşkeşî hev dikin hem jî li ser û destxisî ser îro muxtam lê dinêre Kurdistan bi rastî jî ji aliyên bêjin jêderkên binê erdê ve gelekî dewlemend e lêbelê ew dewlemendiya binê axa me jî îro dagirker radibi û ji xwe re li gor dilê xwe xeş dike. Bi min namusta însen axa însen û divê axa me re ji destê me re neçû ji bo axa xwe me re têkoşîna herî mezin bidin. Dîsa dibêje dayê, belayê, xuşkê, qêlûçkê, jinikê, xweşikê tu were kola min ê. Ev gotineke pêşiyan jî bi vê rengiyê ya dinê jî deh mêr têne kuştinê jin laçiqa xwe davê ji orta şeran şer disekine. Pîskaberî ji mînaka vêya dabû yanî berê wexta em bêjin şerek bi qewmiya jina wexta laçika xwe bavî te erdê ew şer bi dawî dibû. Derdê hewiyê bi êşa tiliyê dîsa pêşgotinek bi vê rengiyê derdê hewiyê jina bi hewî dizane. Derdê hewiyê xwedê nede gurê serê çiyê. Derziya jinan tim di ber serê jinan re ye. Derziya qîzan di ber serê qîzan re ye. Destê qîzê yek dêran e yek wêran e. Devê te tu jî xwîn be jî ji pêşiya jina xwe nerêje. Dewaran nekire li Nîsanê jinan nebijêre li Dîlanê. Dê û dotê şer kir kêm aqilan bawer kir. Bi rastî jî pêşgotina yani pir li aliyê me tê bikaranî. Dê yek jin de dîsa gotinek pêşiyan jî bi vê rengî bû. Fediyokî li mêran kenokî li jinan nayê. Diravekirina vê pêşgotinê jî dibêje di nav civaka Kurdan de mêrê fediyok maqûl nayê hesibandin û di heman demê de jina kenok jî sivik û sis tê qebûl kirin. Ev jî ravekirina vê pêşgotinê bû. Ya din jî dibe fen û virên jinan bar kirin ser kerê ker dibin de mir û nemir. Yani ravekirina vê jî gotî fend û virên jinan gelekin û kes nikare xwe li ber wan bigire. Welenza kîja pêşiyê me ev gotî. Yeka din jî dibe gawir û misilman jinan didin hev. Dibe herkes bi herkesî dikare bizewce bes ku dilê wan hebe. Dîsa di gotineke pêşiyan adinê dibe gazina bûkê ji xwesûyê ye. Dibin kîjan şer û mercan de bin ew zane bûk her ji xwesûya xwe bigilîye dibêje. Gazina xwe ji jina xwe re bêje gotinên xwe ji dîya xwe re. Ev jî gotinek pêşiyan ya ku em bêjin navê jinê tê de derbas dibe. Gelê ku jinên wan nezanin mêrê wan bin dest û xizanin gelî bêyî av keçik bêyî yar nabin. Gemiya hewiyan herikî ya cewiyan neherikî. Dîsa jehrama ji diranê ya jinê ji ziman e. Diravekirina vê pêşgotinê de jî dibe yanî ji ber ku ragihînerên folklora gel jinin hostayê zimanên netewan jî jinin. Jina ku dikare zimanê gelê xwe xweş bikar bîne ne li gorî şûnê dikare wî zimanî wek jehrê jî bikar bîne. Lew ku hêza jinê ya qebenîne xurtiya wê ji zimanê wê ye. Gotineke dina pêşiya ji bextê jinbiyê re şeft kurt dibin. Ji bîrneke diya te jî jine ji dûr ve dike çika mîr ve. Ji jina re gereke dar û ji bûkan re pirpar. Ji jinan re bedewî ji mêran re dilê çetel gereke. Ji jinan re mal ji mêran re tevr û bêr. Ji jinan re yan mal û mêr an tevr û bêr. Ji jinikê pirsên zarokê te çend in got
heftikin gotin lê yên hewiyat e got yeke lê serê wî wekî beroşê ye. Ji keçikê re gotin an bibihîze megeze, an bigeze mebihîze. Ev gotinên pêşiyan jî bi tîpa xwejeyê bo hemû hinek gotinên pêşiyan ê bi kêyê dest pê dike ka ew jina hîza mêrê xwe diza mala xwe. Karê marê li ser pişta bûkane geç bigire ji xwe esîla kinc bikire ji Musûla gotiye. Yadinê jî geç dara mazîne adinê geç hevsar nabin, geç hinara li darê ye, geç li deriyê hecê nînin, geç li metê lawik li xalê, geç lingê xwe biyê bûkan dixurînin, geç rewşa malê ne, geç sêva sor a bi darê ve ye, herkes gopalê xwe diavêje ka nesîbê kê ye. Geç tasûnen ser dukananin, geç û bextê xwe, geç ziyaret e. Ev gotina jî çeme pir dihat karin dema mesela bêjin gotinek li dû hem bêjin jinan dihat kirin digot geç ziyaret e. Yani çawa keç bêjin yani ê ku hîn nezewicî bin. Îşa wexta li paşiya wê gotinek dihat kirin digotin gotinaneke geç ziyaret. Yani mesela can bixwe jî bîrka min dîsa bixwe jî ev gotin dikir digotin geç ziyaret e. Geça axa nabe xelata mitriban, geça baş rûspitiya malê ye, geça bextê wê vebûyî rûyê wê mîna rojê mala bavê wê mîna qesrê dixuye. Geça bêbav çiyayê bêav, geça bêdê gundê bêrê. Geça bigan nîşan daye didan. Geça ereb benîş ducû, geça qereçî li hember tehmê jê hildîne. Geça kerame jina mêrê çême. Geça kerame jina mêrê çême, geça malan bûka xalan, geça malê bi rûmet e karê wê bi minnet e. Geça mêran bixwazin, geça jinan nexwazin, geça mîran bi qelenê, geça gavan nayê, geça mirov li ber dergûşê xuya ye. Dîsa hinek gotinên pêşiyan ê ku em bêjin bi tîpan neyê dest pê dike. Divê nalbendê baş mîroyan nal dike, nanî şor e kevanî tor e, navê wê Edlan e ji mêrê xwe re nezan e ji xelkê re kevaniya 27 malan e. Tidî gotinek pêşiyanê şey dibêje me re ger û lal e ji xelkê re dengbêj e yani neşaş. Naz taca jinan e, nazê jinên biyanan giran in ne esîl kir û kildan e ya esîl teşîvadan e. Ne esîl rastkirina simbêlan e ya esîl ku tu destê xwe têxî paşilek hêlan e. Ne jina belaş, ne erdê kaş, ne xulamê bêmeaş. Ne jina bi bergeran, ne keçika bi berbejinan. Ne jina bi derbanan, ne mirovê bi devgirêdanan. Ne jina bi devgirêdanan, ne lawê bi ben û niviştan. Ne jina çiçmezin, ne gerê gunmezin, ne zilamê qûnmezin. Yani di hinek em bêjin poşgotinên me de ew yani ew jî heye. Yani em bêjin pêya argo. Çi divir di pir zêde gotinên argo rast nehatim lê ew gotinên argo jî yani di Kurdî de gelek in. Ne jina hîz, ne gayê dev bi gilêz, ne zeviya bi firêz. Ne jina parî rind, ne mêvanê mal li gund û ne belengazê boz bilind. Ne jina pîr, ne meyîra bêsîr û ne peza bêşîr. Ne jina rind, ne buwana ber gund. Ne jina xirçik, ne ji mêvana mitrib, ne jinê bi hêvotina, ne kerê bi şûjina.
Dîsa hinek gotinên pêşiyan ê bi tîpa rêyê dest pê dike rabûn bi lez û bezo min tê de mal û rez û sivika malê car diyezo. Gotinek nê jê dibên bûkek anî bi lez û bez sivika malê dîsa ez ev jî pir cem e tê bikaranîn. Ramûsanên jinbiyan wek ava ser û peyan. Rihla bûkê bi bûkê re ye. Reşê bermalê gewrê berkendalê. Reva jinê adeta dinê. Rewşa malan kevanî ye, ro bûne sal, kevanî bûne betal. Telaqê jinê sê kevirin, teqereqa feran, şeqeşeqa peran, fîqefîqa jinan fireh dike dîlan. Tevrazana jina kin baş e wekî fêldar nede, tevrazana jina dirêj baş e wekî bêfêm nebe. Tiliya kevaniyê her wext dev de ye. Yeke waye li nav malaya çavkil daye ya xordaye. Yekî li jina xwe da hêcetan got gava tu hevîr distirê çima qûna xwe dihejîne. Yê ku dotmama xwe neecibîne dê kurdûnde bimîne, yê ku ji jina xwe bitirse netumêre. Dîsa gotinê pêşiya ya ku em bêjin navêjinê tê de derbas dibe tîpa zêyê dest pê dike. Zêr bebîne zîv bebîne jinebiya bi sêwî neyîne. Zêr bîne zîv bîne te jin anî qîz bîne. Zewaca jin û mêr heta roja tevr û ber. Zilam serkare jin binkare, zivistana du bihar jina kofî xwar lê neke îtîbar. Zoriya bi rindan re wek te guh bi guhar kir, zoriya bi pîsan re wek te derdek peyda kir. Zozan bi jina bi mêrê xweş tê, lê jina bêmêr sax diçe nexweş tê. Belê guhdarên hêja min di vê bernameyê de ji taybet balkişan ser di gotinên pêşiyên Kurdan de jin. Wekî çavkaniya van pêşgotina jî pirtûka nivîskar Mehmet Öncü bû ku ji weşanxaneya Stavê hatî derketin. Me hinek sûd ji vê pirtûkê girt û me balkişan ser di gotinên pêşiyan de jin. Niha jî dixwazim bernama xwe bi wisa çîrokeke Kurd û bi tiştanokan bi dawî bikim. Koma doktorên diranan. Mirovek çûba doktorê diranan û jê re got. Diranê min diêşe. Ez dixwazim tu diranê min rakî lê bêyî tu benc bikî rake. Doktor got, ma wê bêbenc gelekî bêşe. Tu tehemül nakî. Nexweş got. Tu diranê min bêbenc rake. Heke min got, ax ez ê 100 qaxiz pere bidim te, lê ku min dengê xwe nekir tê 100 qaxizê bidî min. Doktor got, tamam. û diranê wî bêbenc rakir. Lê mêrik qet dengê xwe nekir. Doktor li ser koma doktorên diranan nivîsan. O got, min îro diranê vî camêrî bêbenc rakir. û qet dengê xwe nekir. Doktorê cîranê wî di komê de bersiv da û got ku ev kurê kerê hat ba min derziya bencê lê da û got piştî 10 deqeyan bêm. Lê xuyaye ew hatiye bate û ew bazar bi te re kiriye. Di vir de jî konekî kiriye. Belê zinha jî du tiştanoka bipirsim. Dibêje mamê min o him e dîwar sim e debêje ew çi ye. Mamê min o him e dîwar sim e debêje ew çi ye. Bersiva vê tiştanekû jî dû man boriya sobeyê. Belê ez tiştanoka dinê bipirsim. Mamê min o hop kir û baz da quncik tu neyê dil û gurcik ew çi ye? Dibêje hop kir û baz da quncik tu neyê dil û gurcik ew çi ye? Divê ez serîşteyekê bidim îpûcû te dîberê wenê wextam li gund bû li axura pir hebûn. Diketin nava bez.
Belê bersivavê jî gêçim. Rojekê em li gund bû wenî apêm ket hundirê axir û derket ha-ho ser wî dije gêç bû, gêçan ser wî dîlan dikir. Belê ew bîranîna min jî hat ber çavê min zindî bû. Belê guhdarên hêja îro jî em hatin dawiya bernameya xwe. Di vê bernameyê de jî me balkisan ser digotinên di pêşiyên bêjin digotinên pêşiyên Kurdan deşin. Her wiha dîsa me çîrokek Kurd were parvekir û me ji we re du tiştan wek pirsî heta demek dinê bimînin xêr û xweşiyê de.